ساعت 5 سبەیە پشتی چەند جەرباندنان ez vê qeydê ezîz Allah xwecê dixwîne azana sibê tiştekî muhteşem e. Li vê dinê yek ji tiştên tewrî xweş jî azana sibê ye ku him tê de huzûr, tirs, çi zanim, royên berê, royên werin her tişt heye di azana sibê de. Ew qas vê sibê jî vê berbangê jî birawanî be. Lê hinekî jî dixwazim dewam bikim çünkü sankî hinek gotinên min hene lê ez nabêjim. Hinek tişt hene dikin ku ez ranekevim lê ez nabêjim. Îsal pir zêde bû. Xwecê dixwîne ez şorê nekim.